Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Xuşk û birayet ezîz, bînerê têja xoştivî, silav û rehmeta Xwedê li hewe bitin, her cihekî hîn lê bîn. Me ferz zanî em bernameyê xwe yê vê carê bikîne bernameyê Hêlîna Zêrîn. Ku ya girêdayî bitin bi elaqet û peywendiyê di navbeyna jin û mêra de û navbeyna xwedankirin û terbiyetkirina an jî ki rewşenbîrîkirina zaroka de ke nahiya dinyadariyê bitin an jî ki ya şerîetî bitin. Bernamê me ku xeleka bike di ser El-Hethu alel Nikah bitin ku îslametiyê teşcîa me zalama kiriye û teşcîa jinka kiriye ku bizewicin. Zalam jinkekê bînitin bi xwe ka jinka çawa bitin, ji kî ji bina malê bitin, ya zengîn bit yan ya feqîr bitin, bo keşxetî û ciwaniyê ya çawa bitin, ya xwedan şehade bitin ya jî ya nexandî bitin, umî bitin. Her dîsa me zelam jik li vî astî bitin yan jik meztir bitin. Kanê çi şurût hene? Heker Xwedê hez kitin em dê çendekê ser fayde û tecîa Îslamê kîn ser zewacê. Hevalet Ezîz Îmam Muhammed el-Ghazalî ku di kitaba xwe de Ihya Ulûmiddîn de dibêjitin, Birayê ezîz an xwişka hêja tu baş bizane hindike nîkahe harîkariya bo mirovî ser dînê mirovî. Fe'len jik zewac gelek harîkariya mirovî dikitin ser dînî. Ser rabûna qiyamulleylê, ser kirina nivêjê cimaet an li malê ke jin û mêr pêk be an eyal. Her dîsa va harîkariya mirovî dikitin ser Iltîzamkirina bi dînê Xwedê, bi xwendina Quranê û xeyrî van tiştê tenê. Û her dîsa va gotî zewac rîreşiye bû şeytanî. Yanî heke mirov bizewicî bi te şikestin bû şeytanî ku mirov ji gelek xeletiya û guneha tête parastinê. Her dîsa va zewac bo mirov wekî qel'ekê ye, qel'eka mezbît e ku hisnun hesînun ev însane tête parastinê ji gelek atafê dinyayê. Ji xeletiya û guneha û bêemriya Rebbil Alemînî. Ji bîra me neçitin dîsa ve zewac faydekê mezinê tê de hey ku roja qiyametê Pêxemberê me eleyhî selatû weselam fexr û şanaziyê bi xwe bi eyalê me dibitin, demê em dizewicîn û ev eyalê heneyî salih bitin, roja qiyametê ummeta Pêxemberê me silavet Xwedê Teala ser bin ji hemî ummeta dê meztir meztir û boştir bitin. Gelek ayetê Quranê Rabbil Alemîn teşcîa me kiriye û em ê pal vedayîn bo zewackirinê. Ji wana Suret Nîsa destpêka wê ayeta yekê Allah Teala emrê dikitin û dibêjitin Bismillahirrahmanirrahim ya eyyuhen nasu inna ya eyyuhen nasu tequ rabbakum yani gelê xelkîn û hîn teqwa Xwedê xwe bikin, Rabbê xwe bikin, ev Rabbê hîn çêkirîn a hîn jê bitirsin, emrê wî bi cih bînin. Ellezî xelaqekum min nefsîn wahîdetîn, ew Rebbê hîn çêkirîn ji nefseka bi tinê ku bavê me Adem e eleyhîsselam, serokaniya mirova ku Adem e silav tê Xwedê Teala li ser bin. We xeleqe minha zewceha, her dîsa va hevkita wî û hevjîna wî an ji cota wî ji kê çêkiriye her ji Ademî çêbûye ku ji tanişta wî ya çepê ye. Ve besse minhuma ricalen kesîren ve nîsaa Di nefsê gavê de Rebbil Alemînî kerema digel beşerî kirî ku ji Ademî eleyhîsselam ku bab e û ji deyka me Hewayê eleyhîsselam ku gelek jin û mêr ji wan çêkirîne û neslê însanî ji wan e peyda bûye û ber belav bûye li dinyayê. Wettequllahellezî tesaelûne bihî wel erham. Yanî hîn teqwa Xwedê bikin, gelê alemê, gelê mirova, ew Xwedayê hîn ji ber wî pisyarê şê Kurdî dikin û hîn digihne êk û neseb li navbeyna we de peyda bûye. Înnallahe kane aleykum reqîba, hîn baş bizanin Xwedê Teala zêrevan e û reqîb e ser kar û kiryarêt we. Her dîsa Allah Teala dibêjte me, Ve enkihul eyama minkum es-salihîne min îbadîkum Yekûnû fuqera'a yugnîhumullahu yugnîhimullahu min fadlîhî wallahu wasi'un elîm. Suret Nûr e. Allah Teala kerem dikitin û emrê me dikitin ku em bizewicîn ji wan mirovê salih, jinkê salih bi xwe bînin. Her dîsa ve jinkê salih jî kişî bi zelamê salih bikin û dibêjte zelama jik eger hîn bitirsin ji feqîriyê, Xwedê Teala dê we zengîn kitin û bêminet kitin. Wekî di hedîsê Pêxemberê Xwedê de hatî silavê Xwedê Teala ser bin, nîne zelamek an cihêlekî bi zewicitin û niyeta wî îfaf û efîfatî bitin, yanî parastina. Dehmen û çavê twîne ji heramiyê. Eger yê feqîr bitin Xwedê Teala dê wî bêminet kitin û dê zengîn kitin û dê harîkariyê wî kitin ku bi zîka bizewicitin. Her dîsa ve Rabbil Alemin nehiya me ya kirî ku bab bi te rêgirt rêka em bêjîn bi te rêgir ku kiça wî şînekitin. Allah Teala dibêjte me fela ta'duluhunne en yenkihne ezwacehunne. Hişyar bin nebine mane ku hîn vê jinka hinê men'ekin ku ew bi zewaceka şer'î, sebebekê şer'î ew careka dî li zelamê xwe bizivirite ve yan jî bi xwe şî bikitin wekî hatî di Qur'anê de. Allah Teala medhêt ewliyayê eyalî kirîne ji deybava ku ew sebebê reîsî ne bo kirina duaya bo van eyalê tenê dema dibêjitin Suretul Furqan ayeta 74ê والذين يقولون ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما يعني شمروفت باش يت ابرار ابت هنينا اف عيال اف ديبابت هني ان ولي امرت فان زاروكت هني دعاء كن بجن يا ربي تو Keyfa me xoş bikî bi jinkêt me û eyalêt me û zuriyeta me, ya Rabbî tu me bikiye îmam, an wec'alna lilmutteqîne îmamen, tu me bikiye îmam bo mirovê teqwedar ku em bi başêt xelkî bîn. Ji bîra me neçitin, Mûsa aleyhîsselam wextî ji Fîrewnê revî û beref menteqa Medyenê ve çûy, ew bî bî mêhvanê Şueybî ku mufessirê alimêt misilmana dibêjin ev Şueybê henê ne Şueybê pêxember bî. Weynema Şueyb Mirovekê çak bî. Sohbeta dirêj e me nevê dirêj bitin, ew bî wextê Mûsa aleyhîsselam çûye wêrê û dîtî xelkê tên bîra avê an yê pezê xwe av didin û serketê du kiçikaya xwe veder kirî îna piştî hingê gotê we xêr e got hal û mat eve ne bavê me yê pîr e em pêş ve tên pezê av bidîn û têne şivaniyê. Mûsa aleyhîsselam Harîkariya wan kir û pezê wan av da. Ev kiçkê tenê çûne malê û sohbeta Mûsa aleyhîsselam bo bavê xwe kirin got hal û mat eve ye, ey bavê me yê xweştivî, em dibêjîn eger tu bo me amilekî kirêgirtiyekî bigirî, du şert li nik hevin, êk ji wan eve ye yê emîn bitin û şertê duwê yê qewî bitin. Ew bî Şueybî Xwedê Teala jê razî bitin caba Mûsayê firê kir û Mûsa li dîwana wî hazir bî û îtîfaqa kirin û gotê Înnî urîdu en unkiheke ihde ibneteyye hateynî ala en te'curanî semaniye hicacîn fe in etmemte eşran fe min indik ve ma urîdu en eşuqqa aleyke setecidunî inşaallahu mine's-salihîn. Yanî ya Mûsa, min divêtin tu bîye şivanê min heşt sala miqabilî hindê ez ê kiçeka xwe dime te. Yanî nextê kiça min eve ye di heşt sala şivaniyê bo min kî çiye ber pezê min. Weke deh bine deh sal yanî du salê dîtir zêde bavê ez ser hêşta baştir û çêtir e. Eve başiyeke tu dê nik xwe kî û tu dê min bînî ku ez zehmetê bo te çênakim û ez dê harîkariya te bikim. Û heker Xwedê hez kirin tu dê bînî ez mirovekê salih im bo te. Qale zalike beynî ve beynek eyyema el-eceleyni qadaytu fela udwane aleyye wallahu ala ma nequlu wekîl. Musa aleyhisselam gotê eve navbeyna min û te de ye û Xwedê wekîl e ser vê sohbeta henê. Her ecelek û her saleka min dumahîkî ne çi heşt sal bin an deh sal bin Hingê ez dê musteed bim û sohbet ewl bî Mûsa aleyhîsselam bi xwe kiça wî îna û piştî hingê bî pêxemberê Xwedê, hingê heta hingê ne pêxember bî, piştî hingê bî pêxemberê Xwedê û Rebbil Alemînî firê kir bû Fîrewnê taxî. Yanî îslametî gelek terxîba me ya kirî dilê me ye biriye hindê ku mirov bizewicitin lewma Allah Teala dibişte me fenkîhû ma tabe lekum minen nîsaî yanî hîn bo dilê xwe Li dîv dilçûna we û keyfxweşiya we jinka mar kin, fenkîhu ma tabe lekum minen nîsaî wekî Îmamê Buxarî di sehîha xwe de babê babekê xas yanî dergehekê xas vekiye bijnê babu terxîbî fîn nîkah yanî ev babê henê dilçûna zelamî dibite hindê her dîsa bi dilçûna jinkê jî dibite hindê ku bizewicin û zewaceka şer'î. Îmam Hafiz Îbn Hecer el-Esqelanî Bo me hedîseka pêxemberî ku Îmamê Buxarî rehmeta Xwedê lê bitin tînitin dibêjitin pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve selleme gotiye ya me'şere şebabî men isteta'a minkumul ba'ete felyetezewwec yani gelê civata cihêl û genc û xurta û ciwan û taza heçî şiya pê çêbûna jin înanê hebitin bila bizewicitin bila jinê bi xwe bînitin bila kic bi xwe şîkitin. Elbae ulemayê Musulman dibêjin eve ye. Yanî îstîtaa yan şiyanêt eyb nebit yê cinsî hebin û şiyanêt xudankirina jinkê hebin ku jinik sibehî rezîl nebitin nekefte kolana eyalê xwe bi diristeyê xudan kitin ev zelame gotî felyetezewec bila şî kitin yan jêk ev zelame henê jinê an cihêl bi xwe bizewicitin. ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء ew kesê pêçîbûna jin înanê nebitin Gotî bila nê roja bigirtin baştirîn derman bo dîrkeftina ji fisq û ficûrê, baştirîn derman bo şikandina çavê mirovî ji nezara heramî, baştirîn derman bo em bêjin eyb nebitin kêmkirina şehwetê gotî rojî ye. Taban bêşik e wekî di hedîsê de hatî gotî fe innehu egaddu lilbasari ve ehsanu lilferci Ev zewaca henê dê bite egerê hindê ku çav bêne parastinê ji heramî û koş bêne parastinê an jî eyb nebitin namîz bête parastinê ji fahîşê. Yanî Pêxemberê Xwedê selavê Xwedê Teala ser bin an Îslamê emrê me emrê cihêla kiriye bi zewacê lewma Şeyx El Hafiz İbn Hacer dibêjitin Îslametiyê teşcîa xas ya cihêla kirî Ne ya pîremêr e an ya biçîk e an pîrejin e. Çikî xalib quwet eve ya ku ya di cihêla de hey û ew muhtacî hindê ne ku bizewicin. Mesela adeten mirovê dan emir zî bi zî dilê wî namîte ser zewacê an xweşiyê dinyayê an şêtin xwe ragirtin ji heramî û dîrkeftina ji gunehê. Bes cihêl çil bit xwe neşête xwe. Lewma Xîtab xas hatiye bo cihêla ku ew bizewicin û zewaca wî wextî jik gelek geleka fayde ye, faydê dîn û dinya ya tê de heye. Allah Teala zewac hevalêt ezîz, guhdarêt xweştivî, bînerêt hêja kiriye nîşanekiş nîşanêt xwe yêt mezinatiya xwe. Ya dema gotî we min ayatî en xeleqe lekum min enfusikum ezwacan. Yanî ayatêt mezinatiya Rabbil Alemînî heriş we bi xwe A, Jin û mêr ke bizewicin digel êk û barekê bi xwe pêk bînin. Bo çi ya Rabbî? Gotî liteskunu îleyha. De ev zelame an ev jinka henê li nik êk û do sekinin. De bite cihê sekenê bo mirovî. Ka çawa xanekê wextê tu bi xwe pêk dînî û ava dikî, bi çiye tu wê xanî ve, ew xaniye mirovî sermay û germê diparêzitin, xweşiyê bi dest mirov ve tînitin, mirovî ji nexweşiyê. Dîr tê xetin, hedîse ve zewac jik bite cihê sekenê bo mirovî. Yanî adeten mirovê li dewama xwe, li şolî, ser karê xwe, eger mirov fastiya teebî, meşeqet bo mirovî çêbî, mirov di qesta malekê kitin de hest bi xweşiyê û îstîrahê bikitin, dema jinka xwe dibînitin ya keyfxweş e, girnijîn e, dema dibînitin kar û barê tu yê dikirîn, xarina çêkirî, cilkê tu yê serûber kirîn, serê wî çiyotin meselen, eve dibite newekê xweşiyê bo zelamî. Herdîse ve demê heke eyal hebin, Demê dibîne tin eyalê wî, eyalê biçîk, zarokê wî keyfxweş in, Xwedê qewetê bab, rehme li deyê bavê tu. Yanî dibite egerê hindê ku ev mala henê ya keyfxweş bitin, lewma gotî liteskunu îleyha, yanî sekê hevalet ezîz, misilmanê ezîz, ew qehr û nexweşî û te'ba babê em bêjîn ji derve dîtî bi sebebê dewamê an her tiştekî hemî ji bîr kir heyla te li pişt dergehî. Nehêla bête jûr be. Liteskunu ileyha ve ceale beynekum meweddeten ve rahmeten ji faydê di zewacê eve ye Allah Teala meveddet yanî viyaneka dijwar ê xistiye navbeyna jin û mêra de ve rahmeten û rehm û dilovanî jî kiriye di navbeynê de. Yani eger em hizirê xwe bikin eger çend du mirov du zelam heşê ku du bikin an du kiç heşê ku du bikin dema yek ji wan kevte di nexweşiyekê de û nisaxit bitin Yan jî ji wêrê biçitin ke malê xwe bar kin, êk mîte li bajêrekê û çite bajêrekê dîtir. Ev yan û mihebete an ev rehma henê hinti namînitin wek berî. Yanî berbestê di navbeyna wan de dê dijwar bin ku ew dê jêk êne dîrketinê an dîr êxistinê. Yan jî em bi çavekê dî sekinê ew meweddeta navbeyna du şexsa de hey ya hey ne ku nîne. Mesela du kiç û kur in bi şiklekê neyê şer'î heşê ku du dikin, yan jî du zelam in du cihêl in heşê ku du dikin, yan du kiç in heşê ku du dikin, rast e ve hemî li rexekî bes rehme di navbeyna wan de nîne. Yanî asasê avakirina viyana wan bo ê ku du ne ser asasekê dirist e. Ne ser asasekê mezbît e. Rehme di navbeyna wan de nîne. Bes emma ew rehma di navbeyna jin û mêra de. Meselen jinkeka hey şî bi zelamekî kir, piştî hingê zelamê wê nisax bî. Çi dibitin eger 100 salê dîtir zelamê wê nisax bitin ser piştê, ev jinke dê vî zelamê xwe dan kitin û ew ya memnûn e û keyfa wê geleka xweş e. Û bi eksê. Meya hey meselen zelam an jinik wextê nisaxit bitin, zelam dê sereguhiya jinkê kitin û serûberê twê û aha çil bitin çi jinka jî serneynitin gelek cara pêxemet ev viyana dijwar û rehma dijwar evî zelamê bo jinkê hey yan jî bi eksê jinkê bo zelamê xwe hey. Ve ceale beynekum meweddeten ve rehmeten inne fî zâlike leâyâtin liqewmin yetefekkerûn. Allah Teala got eve hindek ayetin xasin bi wî qewmî ve bi wan mirovan ve Ev hizra xwe dikin û bizanin kanê faydê di zewacê çend mezin in. Ev ayeta hinê ji Sûret Rûm e, ayeta 21ê. Ji Xwedê dixwaze Rebbil Alemîn tewfîqa me hemiya bo xêr û başiyê bitin. Malê me bikite hêlîneka zêrîn fi'len ku xelk hesîdahiyê pê bibin û keyfa wan pê xweş bitin. Amîn. Welhemdulillahî Rebbil Alemîn.